56 Para rûdan. Xwedaya min li şerê şeytanê derkî pena xwe bo te înaye. Bi navê Xwedê, Xwedanê rehmê, ew ê ku rehmê didet. Dema ku rûdaw rû didet, haşa li rûdana wê nayê kirin. Dê bînîte xwarê û bilind biket. Dema ku dê erd bi lerezînê bihejiyêt û çiya dê bi herifînê biherifin û weke tozê dê belav bin û hûn dê bibine sê cure hevrên li aliyê rastê, hevrên li aliyê rastê kê ne û hevrên aliyê çepê, hevrên li aliyê çepê kê ne û pêşketî, pêşketî. Ew nêzîktirîn in li nav baxçên şadiyê de. Komek li evên ewil e û hindeka jî li evên dawiyê li textên xemilandî li ser de rûniştine li hemberî hewdu. Kure rêncberên nemir dê li derdora wan bigerên bê aman awxor û fîncanên li kaniyên diherikin. Lewma ne ewan dê ser êşe hebît ne jî ew dê serxweş bin û meyveyên ku ew hildibijêrin û goştê her balindeyekê ku ew hez lê dikin û ciwanên çavmezin weke mercanên parastî padaşeke ji bo ewa ku wan dikir ev wê derê de çi peyivîneke nebaş yan jî gunehbar nabihên. Xêncî gotinekê, aştî û aştî. Hevrên li aliyê rastê, hevrên. Li aliyê rastê kê ne? Li nav darên lotê bê qelem dane û ekêşiyayên bi ûşî ve û sîberên pan û av diherikîte der û meyweyên firawan ne sînordar ne jî qedexe bermalên bilindkirî. Bi rastî me pê berhem înayne. Ew berhem înane û me ev kirine pakîze, xweradestkirî û hewtemen bo hevrên li aliyê rastê komek li evên ewilî û komek jî li evên dawiyê û hevrên li aliyê çepê hevrên aliyê çepê kê ne? Li nav guriya agir û ava kelandî de sîberek li dûkela reş ne fênik e ne jî xweş e. Bi rastî pêş ew ê de ew li xweşiyeke firawan de bûn û li gunehên gelek mezin de pêdagir bûn û digotin dema ku em bimirin û bibine toz û hêstik meger bi rastî em dê bêne vejandin û berebabên me yên berê jî bêje bi rastî ew ên ewil û dawî jî dê bêne komkirin bo hevdîtina rojekê ku pê dizanin û paşê bi rastî hûn jî ew ên ku li rê derketî û haşaker dê li dara ziqumê bixwin. Dê zikê xwe pê tije bikin û dê li ser de ava kelandî vexwin. Dê vexwin her wek hêştirên tênî divexwin. Ew dê xêrhatina wan bît di roja dadweriyê de. Me tu afirandî li ber hindê. Çima tu bawer nakey? Te dîtiye ewa ku tu dirêjî, ew tu yî ku diafirînî yan jî em in afirîner. Me çarenûsa mirinê li nav veda nivîsiye û ew pêş me nakevît. Em dê li evê de mînaka te biguherin û te berhem bînin li ewa ku tu pê nezanî. Bêguman tu avabûna ewilî dizanî, lewma tu nayîniye bîra xwe, tu dibînî ewa ku tu diçînî, ew tu yî ku dibiye hokar ku ew mezin bît yan jî em mezin dikin. Eger me xwastiba me dikarî bikene pûş û tu dê sersam mabay. Bi rastî em deyndar in. Belê em bêpar mayîne. Te ew awa ku te vexwariye dîtiye? Meger tu bûyî ku li ewra şande xwarê yan jî ew ê ku şandî em bûn. Eger me xwastiba me dikarî ew ê şor bikin. Bes çima tu spasdar nînî û tu agire dibînî ku tu hildikey, meger ew tu yî ku darê bê berhem tînî yan jî em berhem tînin. Me ew kire bîranînek û debarek ji bo rêviya. Lewma navê Xwedanê xwe yê herî mezin payebilind bike. Bes ez bi avabûna stêrka sûn dixwim û bi rastî ew sûnde eger te zanîba gelek mezin e. Bi rastî ew e Quraneke. Giranbiha ye. Di nivîsîneke pîroz a parastî de ye. Kes destê xwe nade tê, xêncî pakbûyîya hatiye şandine xwarê li bal Xwedanê hemû dinyaya e. Bes tu guhê xwe nadeye ew serhatê û debara xwe çêdikey ku tu Haşayê lê dikey. Bes çima dema ku ew digehîte qirikê û di wê demê de tu lê dinihêrî û em li ve Nêzîktirê wî ne, lê hûn nabînin. Bes çima ne? Eger padaş bi we nayê te dan, paş we bizvirîne. Eger Tu rast dibêjî. Bes eger ew li wan e ku dê bînine nêzîk, bes bêhn wedan, xelat û baxçeyê şadiyê. Eger ew li hewrên aliyê rastê ye, bes aştî li ser te bît, li hewrên aliyê rastê. Lê eger ew li wan e ku haşa kiriye û li rê derkewtiye, bes xêr hatin bi awa kelandî û şewitîn li agirê cehnemê de. Bi rastî ev e rastiya bêguman e. Li ber hindê paye bilind bike navê Xwedanê xwe yê gelek mezin.